Vê hemahengiya di nêvbera hikûmet û kertê taybet de wek kiriye ku xizmetguzarî bigihine navçeyên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê hin alî jî hene dijatiya van pêngava dikin û van hewlên her du aliyan ji bo xizmetkirinê lê weke Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî çendîn car êmaje pê kirî ser ray dijatiyan lê ew dê berdewam bin ji bo xizmetkirinê taybetî jî mil bi milê kertê taybet. Ev rêzlênan çi manayeke wê heye, ramana wê taybetî ji bo weberhêneran çi ye? Gel birêz Celal Mihemed Sebrî, rêveberê ragihandina kompaniya Yobê Holding ku dê ji Duhokê bi awayekî rasteqo di gel me de be. Birêz Celal gelek spas ku hîn gel me de ne. Ji bo we rêzlênana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşkeşkirina qelxana rêzlênanê çi ramanek ji bo heye, çi digehîne li dev we wek weberhêner nava Herêma Kurdistanê de? Belê zor spas kak Jivan spas bo hewa bo kanalê 24 û vê dîdarê. Bi rastî ya çaverêkirî bû ji berêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em bînin wekû piştevanê êkê wê serekî bo kertê taybet û weberhênana li Herêma Kurdistanê. Em spasiya cenabê wî dikeyn, destxweşiyê li cenabê wî dikeyn. Em bînin ku piştevaniya wî û harîkariya wî û dîvçûna wî û ew asankariyê cenabê wî wekû Serokê Hikûmetê wekû kabîna nehê bo kertê taybet û weberhênana Herêma Kurdistanê diketin em biha dibînîn, giring nerxînîn, cihê rêzgirtinê ye. Spasiya cenabê wî dikeyn. Dîsan wê çendî dibêjîn ku barê me girantir lê diketin ku em piştî wê xelatkirinê pitir xwe mandî bikeyn, pitir kar û çalakî û proja li hemî Kurdistanê encam bideyn. Te behsa asankariyên Serokwezîran û Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir û kabîna hene hem. Yanî wan asankariya wan alîkariya we kiriye hîn wek kompanî û giştî weberhêner êdî qebareya weberhênanê zêdetir bikin. Yani bi guman em hosa sehdkeyne karnama hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hemî ew biryar û rênmayên hikûmeta Herêma Kurdistanê derdikevin bo weberhênanê bo kertê taybet wê çendê digihîn ku hikûmeta Herêma Kurdistanê kertê taybet wekû hevpişk wekû şîrîk gel xwe da dibînîtin. Ji ber hindê tu dibînî ku berdewam ku kertê taybet yê proja encam ditin û ev asankariyên hikûmeta Herêma Kurdistanê diketin zor zor giring in, zor cihê rêzê ne. Taybet eger em bibînî berdewam hindek rênma derdikevin çi lê xweşbûn ji bacê çi hindek rênmayê dîtir bin sivikirina hindek kar û çalakiya bin ser weberhênerî bo hindê ku bişêtin berdewam bi asanî kar û çalakiyê xwe encam bidetin. Ev xala henê geleka giring bû ya giring e bû weberhênerî ku bişêtin li Kurdistanê karê xwe biket û ev rûkek em bibînî ne ser astê Herêma Kurdistanê û dewr û bere belkû li ser cîhanê jî behsê pêşveçûna Herêma Kurdistanê tête kirin, behsê ew asankariyê hikûmeta Herêma Kurdistanê diketin bo kertê taybet ku bibîte cihê serenca weberhênenê biyanî û yê navxweyî wê dewr û bere ku bihên Herêma Kurdistanê weberhênanê bikin û kar û çalakî projeyê xwe encam bidin. Renge yanî ji bo weberhênerên navxwe bi taybetî jî hatina weberhênerên biyanî yanî ji aliyekî ve renge karê wan a kêmtir bibe. Êdî qebareyê weberhênanê ji aliyê derve bi taybetî jî yan jî weberhênerên biyanî we bike êdî zîretir bibe. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çi rade kariye? Dema înana weberhênerên biyanî lê mafê weberhênerên navxwe neête xwarin. Peywendî baştir be û qebareya weberhênanê jî baştir be zêdetir be. Bilakis ev ev hemahengî û harîkariya heye vat navbera kertê taybet û hikûmeta Herêma Kurdistanê de rêxweşker bûye ku weberhêner azadtir Kar û çalakiyê xwe encam bidetin û derîvên karî zêhetir lê biketin û projeyên heme cortir û dahatê Herêma Kurdistanê jî heme cor bibîtin nava Herêma Kurdistanê de و demê xaleka giring ez hez kem îşaret bikim kak ji van ew jî ku hikmeta Herêma Kurdistanê saya biryarên wê û Piştevana wê bo kertê taybet û ew barê emnî ew ê evrokel Kurdistanê berqerar xaleka geleka giring e ku weberhênenê biyanî jî berî yê navxwe jî qesta Herêma Kurdistanê dike. Tu zanî eger welatekî aramî ya berqerar bibîtin, êminahî hebîtin dibîte xaleka giring ku weberhêner jî qesta wî cihî diketin ku ew ê aramî li hebîtin. Ev xala henê geleka giring e. Xaleka dîtir ya hey Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya wê bo kertê taybet weberhênena nehêlaye kes destkariyet kar û çalakiyê wa bidin. Renge li hindek cihên din Iraqê ev çende hebîtin weko xelkekê destdirêj hebîtin, xwedan desthilat hebin, Mutenefit hebin ku dixûtata hinde merce dane ser weberhênena çi biyanî bi çi nav xwî bin. Berê li Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev deste biriya nehêlaye ku ev destdirêjê bikehîte ser kar û çalakiyên weberhênana û weberhêner bi azadaneyê karê xwe encam didin. Bi alîkariyan êdî kertê taybet jî hewl de xizmetguzariyên baştir pêşkêş bike. Yanî gela cara hikûmetê jî maje pê kiriye, tebxû jî maje pê kir ku wekiriye destê karî zêdetir taybetî jî bête di nava kompaniyan de û taybetî jî cihên ku weberhêner tê de kar dikin. Ev biryar û ev hemahengiya di nêvbera we û hikûmetê de heta çi rade weke kompanî em werbigirîn. We kiriye ku gencê me zêdetir kar bi dest bikeve û destê karê navxwe zêdetir peyda be di nava projeyan de. Belê, bêguman yanî eva henê geleka giring e. Projeyên ez hez kem ez li vêrê hazir im weko nînerê kompanya Yobi Holding. Ez behsê Yobi Holding bikem taybet. Yobi Holding di mavê çend salê di borî de şiyaye zêdetir 13 qutabxanên nimûneyî yê modern li ser astê Herêma Kurdistanê ava biketin. Her parêzgehên Helebçe û Silêmaniyê û Duhokê û Zax û Amêdiyê û heta Kelekê jî. Ev qutabxanê tenê wextê em ava dikin hemî pêdiviyê di qutabxanê ji rehle û keloperên kargeriyê û her qutabiyekê em çantekê jî deynê û qemsalekê jî deynê bo zivistanê. Em radestê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ev e wekû karekê harîkarî bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev e êk du xala giring li Defyobî Holding teb'en vê çendê de ez hez dikim bêjim ku em pêşeng în. Yanî hîç kompanyekî pêşî Yobî Holding ev karê henê û ev çalakê tenê encam nedane û ne tenê di warê di qutabxana de an perwerdê de hemî warekê dî de ku me kar û çalakî encam encam dayne. Ev xalet henê yê ku Yobî berçav girtîn ew e ku projeyên me hemî projeyên stratejî bin yanî dom dirêj bin. Yanî reng e ev ê warê weberhênanê de bin, dahatê wan yê dom dirêj bîtin, mawekê dirêj bîtin, ne dahatekê anî bîtin di wextî de bîtin. Ji ber vê çendê jî projeyên me hemî ew proje ne ew ê stratejî ku çine jêrxana aboriya welatê me ku di ayîndekê nêzîk de em dê bînin ku proje gelek mezintir jî dê hêne encam de şila Yobî Holding be. Gelek spas birêz Celal Mihemed Sebrî, Rêveberê Ragihandina Kompaniya Yobî Holding. Ji Duhokê ên gel me de bûn. Spas bû.